Temaşevanên hêja dem baş. Hefte bi dema Hewlêrê. Îro bîstê meha şeşan e, roja cîhanî ya penaberan e. Ji ber vê yekê jî em îro ji stûdyoya Rûdawê derketin, em hatine kampa Dare Şekranê ku kampeke xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye. Hejmareke mezin ji xelkê li vê derê dimînin. Berî ku program dest pê bike ez çûm nava kampê geriyam hinek hene 12 13 sal in li vê derê dimînin. Êdî ev der bûye beşekî weke beşekî ji gundê wan ji bajarê wan. Îro me xwest ji nava kampê ji vê derê programeke zindî ji we re pêşkêş bikin ji ber ku hem roja cîhanî ya penaberan e hem jî di van rojên dawiyê de hejmareke gelekî zêde ya penaber û koçberên Rojavayê Kurdistanê çi ji Başûrê Kurdistanê çi jî ji Rojavayê Kurdistanê koçberî derve bûne mixabin hejmareke mezin ji wan di deryayê de xeniqîne. Heta niha hinek wenda bûne, hejmareke gelekî kêm ji wan rizgar bûne. Ji ber vê yekê em ê îro behsa sedemên koçberbûna xelkê ji bo Ewropa bikin. Hem wê xelk biaxife hem jî mîvanên min hene. Beşar Emîn, endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê ji Rojavayê Kurdistanê hatiye, li Hesekê dimîne. Mehmûd Mihemed Ebû Sabir, endamê Polîtbîroya Partiya Yekîtî û Xalid Ehmed, endamê Encûmena Kampa Dare Şikranê mîvanê min in. Bi xêr hatin, hûn jî bi xêr hatin, hûn hemû bi xêr hatin. Ji Birêz Beşar Emîn dest pê bikim ji ber ku gelek kesên koçber dibin ji Rojava koçber dibin. Diçine Libnanê, diçine Lîbya, diçine Cezayîrê, dixwazin xwe bigihînin Îspanya yan Îtalya ji wir biçin Almanya lê mixabin hejmara herî mezin ji wan nikarin xwe bigihîne Almanya. Me dît yanî li Yonanê xeniqîn. Sedemên sereke yên koçberbûna xelkê çi ne kek Beşar? Gelekî bi xêr silav û rêz cenabê te re û ji karmendê we re û ji temaşevana re û cemawerê îro amadeyî li vê derê. Baweriya min de sedem gelek in, gelek in. Ê yanî û belkî ne sebebek tenê yanî ne madak tenê ew rewşek tenê. Yanî yek jê rastî xelk direvin ji rewşa bêtir a aborî, a iqtîsadî, a meîşî. A meîşî li Rojava bi rastî gelekî bi kêr daye, gelekî daketiyê. Çi bihabûna esara, Nirxê esar bi rastî esar gelkî bilind in. Bi bilindbûna dolar radibin. Carîkî din dijî carîkî din mecalê kar nemayî, mecalê kar hin dike. Ew ê kar jî dikin, ew ê kar jî dikin. Ew ratibê gistînin, ew heqê gistînin têrê nake. Yani tenasub tune nabêne esara û nabêna nabêna esara û ucûra de. Ev ya sebebek. A din bi rastî canibê emnî jî. Yanî gelek jê ditirsin canibê emnî. A din jî gelek xortê me bi rastî ev ji wextê mesela tecdîda icbarî ew eskeriya icbarî ji wê gelek xortê me jî hêj dibin direvin derdikevin. A di xuyayî karek jî jêr dibe. Karek ji vê meselê re dibe. Çima dest bi texyîra tebîa demografî bûyî li gelek menatiq û bêtir herêma me a Cezîrê Mustehdefê di vî warî dijî. Hinek jî newek jî heye bi rastî di baweriya min de ne ne ji ber va mesela tevdayî. Hinek heye hinek hene jî xwedî sermiyan in. Belkî sermiyanê wan gelkî li wê derê nameşe derdikevin sermiyanê xwe derdixîn ji derve û evaya jî xeterek bi rastî. Hinek jê jî textor in, hinek muhamîn in, hinek muhendis in, hinek wa derin ciyê xweş, derin ciyê rehetî û nisvak jî heye ji xelkê. Nisvak jî heye ji xelkê derin ji bona xweşiyê jî. Lê ê sereke, ê sereke, ê pêşî me gotin ew in û ev ê din ê di ê istiqbala wî. Baweriya min de esbab gelek in û tiştekî xeterê li ser Rojava û karekî mezin jê re dê bi rastî karekî erê. Kek kek Mehmûd meselen min meraq kir me okê li vê derê meselê emnî heye li vê derê heta radeyekê li Başûrê Kurdistanê Yanî xelk kar dike dişixulê, rêxistinên UN hene, ji vir çima xelk koçber dibin xelkên me? Destpêkê spas bo karmendên Rûdaw bo dana vê derfetê û roja cîhanî a panaberan bi hêvîna aramî û seqamgîrî li va welatên ku qeyran tê de heye û bi taybetî welatê me Sûriya û her kesê ew. Alavên baş çêbikin ji bo vegera van panabera ser xaka xwe. Ji ber siyaseteke gelekî şofîn û unsirî derheqê me de tê meşandin, ew siyaset ji 1950 û niha li ser mêzên ew rejîmên dihatin ser desthilatê nikarîbûn wan niha bikin. Bi qenaetê min sedemê sereke vê koçberiyê û vê valabûna herêmên me bi taybetî herêma Kurdistanî Sûriya tevgera Kurdî Sûrî bi giştî em tehemula vê mesûliyetê dikin ji ber em ne li gor vê merhela ku çêbû firsetek zêrîn ji me re hat em li gor wê nehatin her yekê ji me li xwe geriha û li hizba xwe geriha û li ezîtiya xwe geriha. Ev bû sedemek esasî jê re. Qenaetê min mewdûê paneberiyê Penaberiyê weke mamosta Beşar jî got gelek sedemên esas hene. Ez sebdema sereke ez têxim sûcê tevgera siyasî kurdî çi desthilat çi opozisyon. Nikaribû yanî nikaribû kar mesela ez jî bi rastî merak dikim karek nekir. Nikaribûn karekî bikin ku karibin herêmên wa wilo lê nehatibana, ev derbederî çênebûbana, ew biryarên çewt hene, ew biryar cêbecê nebûbana, eger me karîbana bi hevdû re yek helwist bana, me karîbana ew biryara destpêkê tevgera siyasî kurdî li Sûriya ino em ji hemû cemserên opozisyonê derkevin û em şandek kurdî hevbeş ji hemû pêkhatiyên Sûrî çêbikin, bi wî wextî eger me wa kiribana û em neketibana heyranê partiyên xwe û ez ezîtiya xwe bi qenaetê min wê rewşa me ji hal û gelekî baştir bana. Kak Mehmûd biborîne ema hûn nizanim nêzikî rêveberiya xweser in, hûn di nava Encûmena Sûriya Demokratîk de cih digirin, hûn di nava rêveberiyê de cih digirin. Planek û projeyeke rêveberiyê heye ji bo ku rê li pêşiya van ciwanan bigire ku biçin li di nava behran de Rast e em di Meclis Sûriya Demokratiyê de ne bes em ne di rêveberiyê de ne. Ema Meclis Sûriya Demokratîk sîwana fereh ya rêveberiyê. Ew wexta em tên di wê meclisê de ne teqatuekê bi bernamicê me yê siyasî re tê kirin ê ku me ji not û notî û sê ve me erê kiriya. Lêvegera Kurdî çêbibe, xweseriyan demokratî çêbibe, du kongir çêbibin, kondirek niştîmanî neteweyî Sûrî ji wêna lêveger çêbibe û yek jî niştîmanî Sûrî bi hemû pêkhatiyên Sûrî tê de beşdar bibin. Lê rengê ku me dixwest ino ew kongir, ew encûmena werê çêkirin ji hemû di xîlala kongirekî de bê. Lê bi qenaetê me ew niha haliyen hizbek hizbek wê encûmena Sûriya Demokratî bi rê ve dibê. Ji ber vê ne şaşitîn gelek hene. Gelek tişt çêdibin wek em di meclisa sêhwana siyasî ne elesaj rêveberiyê re em şari'ê pê dihisin, em ji Facebookê pê dihisin. Bi qenaetê me gerek e. Mesela ez dikarim ji ber ku mijara me ne ew ez bêjim madem hûn ne agadarî biryarên siyasî ne hûn çima di nava Encûmena Sûriya Demokratîk de cih digirin lê ev meseleyeke ew meseleteke dî meseleke careke din em dikarin ser gotûbêj bikin. Çêdibe. Kak Xalid tu bi xwe endamê Encûmena Kampê du aliyên siyasî li kêleka te rûniştine. Xelk ji vê kampê koçber bûne, çûne. Destpêkê de bi xêrhatina we dikin û xêrhatina qenata Rûdaw û mêvanê wê dikin. Bi rastî weko îro 20 Hezîranê roja cîhanî ya penaberan a. Yanî bi hêvîna ev roj ku çêbûye ku çareserî çi krîzên penabera re û krîzên ku di welata de çêdibin di nav de jî krîziya krîza Sûrî ku were çareserkirin. Ev bû 12 sal bi rastî hê hîç tiştek çênebûye. Ji kampê jî xelkek derdikeve bi rastî. Ji kampê jî derdikeve û kesên ku li Herêma Kurdistanê jî penaber dibin diçina welatên ji derve çi di rê vîze re bin Rûsya û Bîlarûsya, çi rêyên Stenbolê bê, çi weke te kerem kirî Cezair û Lîbya diçin û em exbarê wa dibînin talî jî wekû ev gemiya ku noq bûyî nîzîka 700 kesî tê de ye. 104 a pê ve tenê tê de înqaz nebûne. Beşek ji wana Kurdê Rojavayê Kurdistanê ne. Ev xelkê me jî bi rastî penaber dibin ji ber hêviyê wana nemane. Yanî hêvî nemane çi manê? Ji xwe em spasiya hikûmeta Kurdistanê dikin ku ev 12 sal e Em wekû mêhvan li vê derê û dibêjine me jî hûn li welatê xwe ne, hûn li ser xaka xwe ne. Lê tiştin girêdayî hene bi UNê ve girêdayî ne. Bi rastî piştî UN ev sê sala arîkarî kêm kirin û arîkarî nemaye teqrîben. Yanî Kek Xalid biborîne em ê berdewam bikîn. Çend kes ji vir derketine? Ez karim bêjim te di xîlalê salekê de yanî 12 menga nêzîka 350 heta 400 kesî niha li kampê penaber bûye. Xêzanê wan reîs aîlet in ew penaber bûye. Çûye gihiştiye Ewropa û hîşta hinek bi rê de jî ne heta lem şemlê xwe çêbikin. Gelek e. Belê. Her yekî texmîna te çend çiqas çend hezar dolar daye heta Xwedê texmîna min kêmayî yanî 15 hezar dolar heta 20 hezar dolar didin heta digihina welatên Ewropa. Gelek e. Yanî meselen xelk gazinan dike kar tune, pere tune, ew tune. Ev qas pere peydakirina ev qas pera ne kêm e. Ev perê ha jî yanî xelkek jê bi rastî ji xwe re kar kiriye, xwîdana wa ye. Him jê yanî exlebê wana ne perê wan e. Exlebê wana yanî deyn dikin ji kesûkarên xwe, hin xanînê wa hebin, erdnê wa rojava hebin, mixabin difiroşin. Ji ber ti hêviyê wa di vegerê de nemane. Em dibêjin îro 12 sal e bi rastî hêviyê xelkekî me nemaye. Vegerê Rojavayê Kurdistanê hem sedemên fures li vê dê jî kêm bûne, harîkarî kêm bûne bi rastî dixwazin derkevine Ewropa. Munezemat rêkxistin weke berê kar nakin vir? Mane bes gelekî kêm in. Yanî ez dibêjim îsal gaz her sal gaz da vê zistana cemidî gaz nedan. Xêrxwazî kê şerîka kar û bi harîkariya xêrxwaziya Barzanî 100 litir dabeş kiriye ji milet re WF efwan UNHCR arîkarî nekiriye. Baş. Yanî ev sê sala UNHCR arîkariyê nake, xizmetê nake. Em ê em ê werin ser. Kesek pirseke min heye pirs. Kesek li cem di nava we de heye dixwaze biçe Ewropa? Hemû dibêjin em dixwazin herin Ewropa. Bi rastî hemû dixwazin biçin Ewropa. Meselen tu dixwazî biçî Ewropa? Dixwazî biçî ku derê? Walla ez dixwazim ewel şî hûn bi xêr hatine. Gelekî kêfa me hat hûn hatine vê de. Walla umniyeta me em herine Ewropa. Ji ber çi. Biçî ku derê? Da ez ê pirsa bikim. Dixwazî biçî Ewropa? Walla em dixwazim herime Almanya. Herî Almanya. Kesekî te li Almanya heye? Walla xwişka min li wir de heye, birakê min li wir heye. Baş e. Çima dixwazî herî Almanya? Walla em dixwazin herin musteqbelê zarokê xwe bieminînim. Li vir musteqbelê wan tune? Musteqbel tune ye na. Mederse em hatin vir zarokê me ji medersê derketin yanî. Çima? Îtîna tune bû bi rastî ez bêjim. Îtîna tune bû. Û hema ji roja me xwe dîtiye em di feqîriyê de ne û di tunebûnê de ne. Hema em dixwazin tiştê bi serê me hatî bi serê zarokê me ne yanî yek rast bêje. Yanî mişkila te, pirsgirêka te tenê zarokên te ne? Pêşeroja zarokên te ne? Ne zarokên min tenê. Em dixwazin hema talî emrê xwe em têkevin xweşiyekê de. Hema ji me xwe dîtiye em di kar û ezab de ne heya roja îro. Ê nefikire ku hem birê. Nefikire ku tu çûyî. Ha xelk war texmîn dike ku çû Almanya lingê xwe davêje ser hev û weke melîkan kêf dike. Nebû de ne yanî ne het ne wê dereceyê. Yanî qesbê yanî heta Te nabe tu biçî ku derê divê tu kar bikî. Yanî qesbê heta tu karekî jî wilo bike hema yanî yanî wek dibêjin heqê wê gelek e. Heqê wê li vir kêm e. Em karekî dikin em roj bi rojane ye yanî hew bes ne zêdetir e. Tu kar dikî? Ez kar dikim ba. Rojê Wala rojane kar heye? Na tune ye na. Tune ne? Wala ji mehê pênc roj heft roj zêdetir tune ye. Hew bes. Erê wala. Munezeme rêkxistin tu alîkariyê nakin? Wala na tiştek tune ye. Tune ne? Na na na. Baş saet xweş. Serçavê min binê. Min mesele fêm kir ji bo pêşeroj û misteqbela zarokên xwe. Kesekî din ji vê derê kes heye biçe Ewropa? Kî ye? He? Ma bişixulin kar heye li vir. Te te dixwest kêm kin. Dest pê bike. Serçavê min. Dixwazî herî Ewropa. Her kes dixwaze her Ewropa. Ji ber Ne her kes. Her kes îşê min pê tune. Îşê min bi te heye niha. Dixwazî biçî. Erê wala em dixwazin biçin. Biçî ku derê? Amel hûm Ewropa vê. Heman heman yanî hedefa te tune tenê tu dixwazî biçî Ewropa. Çima dixwazî herî Ewropa? Ê mamosta em vê dê yanî zarokê me ji xwe medrese evî beşê ewel zarok in. Yanî medrese qulibî zimanê kurdî û zarokê me nîvî kurdî birin nîvî erebî birin û qulibîne kurdî ji xwe sifir nema tişekî zan yanî nizan xwendin çilo çêbû. Û Xwedê daimîn ev ev çend sala ev neh deh salê min e di kampê de ez bê erzaq im. Ha yanî alîkarî nakin. Na. UN alîkarî Na. nakin. Kurdî te got ez vê tamam spas dest xweş. Kurdî yanî zaravayê soranî ye, min berê program jî li ser çêkiriye. Xelkê me yê ku li vê derê dimînin, ez ji we re bêjim. Zarokên xwe divê bişînin dibistanên kurdî. Yanî du zaravayên me sereke hene, kurmancî ye û soranî ye. Em li vê derê dimînin, bila zarok fêrî fêrî kurdî zaravayê soranî bibin. Kî hebû wekî din li vir? Dixwazî herî Ewropa? Gelek ez memnûn min ji we qenata Roda qenata Roda ji memnûn silav û rêzê me serok Mesûd Berzanî giva îqamata mixalfê wana hilîn bijar kirin milet feqîr yenî mixalfe hene ma 500 hezar kaş kê tê ma. Muxalefe çima hene tu dişî dereng belkî dirêj dikî Ne dereng na deh robin 15 robin ser dikevin dirin Dibê her 500 hezarî bit. Ka 500 hezar miletê me ji kû devîne? Yani gelek Şixul tune yani şixul tune. Ana ez betal im emrê min 70 sal ez betal im. Ez û ez û kebayîna xwe em herdu betal in. Tişkî me tune em bixwin yani. Em feqîr in yani. UN alîkariya me nake. UN çi aliya me karî me dike? 24 hezar têra çi dike? Têra bagêtê min nake. Mehê 24 hezar. Mehê 24 hezar in. 24 hezar ka têra çi dike ya bira? Çend sal in li vir î? Ev dua deh sal bêtir çêbû li vir im. Ji ku derê? Ez ji Qamişliyê me. Serçavê me. Ser û çavê çi? Xwezî herî yanî dixwazî niha tu bê ez 70 salî me. Ji te re ne zehmet e tu piştî 70 salî herî derve? Herî Naxwazim ez herim derve. Gava ji min vir xweş biznarim derve. Aha yanî her kes derve çi? Yanî her kes naxwaze. Xwedê derve pişta xaniya biznarim. Ê wellahî mala te. Ê erê yanî. Yanî ji te re ema li vê derê hemû tiştê xweş. Yanî tiştê min ki maşî bin herim Almanya çi ma? Piştî 70 salî herim Almanya çi? Wê Elman çi bike ji min re? Zehmet e. Elman wê çi bike ji min re? Zê bialim Îngilîzî ya zê bialim Fransî? Ne lazim. Ew loqeta hene ji min ne lazim. Loqeta me heye, loqeta Kurdî heye. Elmanya bê pişta xanî ez narim. Wellahî Ez gelekî memnûn im ji we. Almanya were pişta xanî jî dibêje ez narim. Here çi bike? Deqakê ez Pirseke din bigirim piştre ez ê biçim mivanê xwe bipirsim. Kerem ke ne ji te re. Pêşî hûn bi xêr hatin Qeneta Rûdaw. Spasiya va camêra jî dikin û ev hemûkê hazirî ser çava hatin. Kak Dirbixwîn ê me ez mektûm li qeyd im. Ha mektûm tu ji ku derê? Ez Tirbespiyê me em ji cem Qamişlo. Ha ez zanim Tirbespî nas dikim. Tu mektûm î? A ez diçime vê dê cihê îqama meselen. Mektûm yanî qeyda wan tune. Tune. Yanî qeyda wan Di kutikê de, di qeyda hikûmeta Sûriyê de tune mektûb in. Ne nifûs heye, ne dikarin herin cameyê bixwînin, Na, na, nikarin. ne defter aîlê heye, ne pasaport heye. Yanî yanî mektûm in. Tiştekî wan tune. Tenê her kes nizane mektûm çi ye, ji ber wê kes A. Vêca ez wê wê şe'a tarîfa xwe ez Sûrî hemûkî digerham. Yanî ji min re mesmûh bû. Bes ema em bixwînin weke te gotî te kerem kirî me nikarîbû. Li vê derê vêca tiştekî nû ji me re derketiye berê nav 12 sala em li vir in. Yanî em çine cihê îqama ê dabit meselen dibêje here. Em çê nakin û rojek bi ser kevê 20 hezar avê ji min steynin. Vêca Deqakê, de biborîn. Navê te bi xêr? Navê me Elî Şahab. Elî, niha dema ku tu diçî berî dema mew'idê xwe xera xelas bibe, berî xelas bibe, tu diçî UN? A, em em çûne gelek ciha. Vêca em çine vê dirê. Yanî ji bo ku xerame neyê ser te, ez ji bo wê dibêjim. Ey nema ez herim jî divê berî wê du meha ez dest pê kim. Ê berî wê du mehan dest pê bike ji bo Temam, xerame me neyê niha ser te. gotiya. Divê ez herme cem viyê dabit cihê îqama. Wê zarfekê dê min ez navekim jî. Ez ê bime cihê îqamê Hewlêrê. Li wê dê jî wê ji min re tiştna nivîsên wê biçe here asayîşa giştî. Asayîşa giştî vêce wê bêjê min meselen here heta em bi te re meselen ji te vê reqemê. Serêşî çê dike. A. Serêşî ji te Yanî çê dike. ji min re ez rojê 15 hezar ez şixulim. Emrê min 54 sal in. Ev hemû zanin ez pirnê de me. Yanî kama ez ê çilo heta ez dibê ez mehekê bi dû vî herî bigerim ya çê dibe ya çê nabe jî. Û em şeş îqamê me ne. Ka ez ê çawa kim ez nizanim. Û em Dixwazî spasiya. derkevî yanî? Derkevim Ewropa? Xwedê kak dirbixwîn ku ez derketiban heziba derkevim ne mesela Ewropa ye. Mesela mişkilê we li vir hel bibin. Mişkilê me hel nabin. Yanî gelekî serêşayî wellahî ez îro derdixim me ne salek e. Ez îro derdixim ez taya sala werê de me got mêr me sal. Yanî ez ta digirim. Vêca min spasiya we dikim. Ha mişkila ke te jî hebû? Mişkila me ji bo xatirê va şehadeyê me yê Sûriya. Aha. Dibêje ille divê Bide min, na ez ê vekim. Bi tercümînê Ev deqakê, evaya, ev camêra jî mişkila ke wî yanî evane hemû dibin problem xelk ji dibêjin mişkilê me hene çareser nabin. Ev camêra jî Got bisedqîne me sediqa. Ev jî şada wî ajotinê heye. Nîzamî ye. Saman. Şada wî ajotinê heye nîzamî ye nikarê vê şadê li vir bajo dibêje gerek e tu herî li Bexdadê tesdîq bikî ne? Tesdîq bikim tamam. Ê tu çima naçî Ez Bexdadê çûme tesdîq mirûrê nakî? min caz ê Bexdayê 100 dolar dikelifê biraw. 100 Û dolar. nahên ez herime dê çawa herime Bexdayê. 100 dolar. Erê ji bo ez tesdîqkirina çûme cem Hamî got 100 dolar jê divê divê tu wekaletê jî çêkî heta çêbê. Ez çûme cem Ev resmî ye? Resmî ye. Resmiye min mirûrê jî hemû xilas kiriye me pere jî daye. Ev jî mişkilak e. Ev ji yek wan mişkilan e xelkê me kerem kirine. Xelkê me problemên wan hene. Kek Beşar Emîn birayê delal. Niha Abû Sabir tiştek got. Aliyên siyasî jî li ser vê mijarê kar nekirin. Yanî hûn jî hemû tiştî navêjin ser milê din meselen tecdîd îcbarê ye, nizanim emanet tune. Evana okê problem in lê we planek û programeke partiyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê heye ku rê li pêşiya vê koçberiyê bigire? Ez dibêjim belkî tişt hene mere kar jêr bike bes tiştê hene ne di imkana me re zêdetirî imkana me wek tevgera siyasî ez dibêm yek jê yanî ez ê mualecê di were bixwaz mualecak heqîqî bike hin jê girêdayî bi krîza Sûrî ve hin jê girêdayî bi yek helwest û yekrêziya Kurdî ve wextê em bibin hevbeş bi hev re Em ê karibin çareseriyekê bikin ji gelek tiştan re. Hin jê jî girêdayî bi penaberê vê derê re. Em ji ji hikûmeta herêmê dixwazin penaberê me yî vê derê bi rastî guh li wan bê kirin. Hema ji vir nerin. Yanî hema li vir jî bimînin. Car dî nisbûn ji vir nerin yanî nerin cihekî din. Ez dêm bi nisbetî me jî ez nabêm teqsîrî tune. Kêmanî heye lê kêmaya me tevgera siyasî Nehiyak siyasî tu jêr bilive, karekî siyasî tu jêr bike. Baş e, niha ez vê meraq dikim. Meselen, hûn qet di civînên xwe de, di konferansên xwe de, di kongreyên xwe de we madeyeke sereke ya koçberbûnê xistiye nava programên xwe? Divê, xasten di vê pêla vê taliyê de anha bi rastî cihê guhdanan be yî. Em wek wek Encûmena Kurdî cihê guhdanê û em qeliq in jê li ser. Ev tiştê dibe. Xasten divî xelkê tedî derê çola. Û ev beremeyek te dît bi avê diderên û ev xelkêk bin av dibin û ev xelkêk dêşên û ev xelkêk çar quriş pere li cem heyî gididê ev xelkêk deri deyn dike pera ji bona her û dûr bişînê ev her tev di zehmetî ne em ji xelkê xwe re dibêjin ana ji vê derê ji vê men bera we ez bên bera vê nekin ez bên bera vê bi vî rengî nerin bera amin nebin li wan muheriba ew ê hana Bi rastî jî ew ew yanî bêtirî wan bêtirî serê 60% 70 belkî 80 jî heyî ji wan re ne rast dibêjin. Ji bo na meksebê ji bo peran ji bo xelkê bibelifînin em ji wan re dibên hayê we ji vê nehiyê hevê hûn ana ew perê dest dikevin destê we heger hûn li vê derê li menteqa xwe li herêma xwe hûn xerc bikin karekî pê bikin wê ji wer çêtir bi ji wê çûnê bi tekîd. Em bi vî rengê hana dê bi rastî cihê qeleqa me yî wek encûmen. Cihê qeleqa me yê ev tiştê gidibin. Lê tiştê imkana me de ev dehiyê siyasî û tevgerek ji vê rengê. Hûn partiyeke fermî li vê derê ne kek Abû Sabir. Baş e. Pirsgirêkên xelkê hene yanî meselen li vê derê ne pirsgirêkên mîsal weke nimûne kes alîkariya wan nake, UN alîkariya wan nake. Meselen şadayek heye nayê tedîlkirin. Dibistan zarok tune ne yanî mamoste tune ne zarok biçin wan dibistanan bixwînin. Hûn li qet li gel aliyên pêwendîdar ketine pêwendiyê we hewl daye van pirsgirêkan çareser bikin? Bi rastî ême wek Partiya Yekitiya Demokrata Kurd li Sûriya her kêşeyek bi xelkê me re, panaberê me re çêbûwa bi cihê sersekinandinê ji aliyê me ve û me hewl gelekî daye. Hewl daye Taliya taliya em ê gihên cih navînka ka bi tena bi tena neşoxilin. Wek nûnertî tev de bişoxilin. Mesela mesela xwendinê. Em çûma cem wezîrê perwerda me ji wan re got got yekî encûmen heye pev re li gel hevdu werin. Mixabin dîsa ez dibêjim weke em destpêkê jî sebeba me ya esasî em wek tevgera kurdî sûrî giştî tev da. Em tehemula vê mesûliyetê dikin û em bi erkê xwe nerabûne wek tê xwestin. Ew wiha berdewam be. Wê her her yanî her ev ev nexweşî wê her berdewam be. Em hewl didin, em hewl didin. Di tiştê xedemî de xeyo em siyasî nikarin bikin ev bes xedemî de em karin xizmeta xelkê xwe bikin. Em bikin hin hene vîto li ser me çênabe teamulê me re bikin. Karin bi tirka re rûnin. Karin bi pkk rûn a ku dibêjin munafisê me ne. Karin bi dakê re bînin dibêjin wehdê xetek sor e em pê re narûnin. Ka ji me re vê eqliyê bibîne ji bo çi? Kî? Kî? Encûmen û PDKS. Virê deqakê. Ew kêleka hev in. Belê belê. Hûn kêleka hev rûniştine. Kêleka hev in na bernamecek em cem hevdû ne. Binê min û aniye cem hev a. Me gelek cara muhawele kiriya. Me tu û Beşar Emîn anîne cem hev. Me destpêşxerî kir. Wexta berî Efrîn herê. Me muhawele kir em wana me got xeyo hûn nêzîkî wana û em nêzîkî PYD em ê çi ji wan re bêjin em karibin rê bigirin li ber dagirkirina Tirkî. Got ebeden em wehde nin. Ka em ê civatekê hizbî li hevdû rûn hin munaqeşe va kara bikin. Baş e em ê rûnin bes wehdê em pê re narûnin. Ev Bera bersiva xwe bidin. Bersivên binêrin aliyên siyasî li derve li hev rûnanin lê ez wan tînim cem hev. Her du jî endam polîtbîroyên du partiyên cuda ne ne nêzîkî hev in dibêje lê hûn nêzîkî hev in li vê derê nêzîkî hev in. Ême wek hizb vîtoa me ser ti kes ti partiyê kurdî nîne û em amade ne bi hemû partiyê kurdî re hemaheng bin bi gel hevdû kar bikin ji bo em karibin xizmeta miletê xwe bikin. Kek Xalid hinek pirsgirêk hene. Hûn meselen di kampê de weke encûmena vê kampê hûn qet cidî li ser van pirsgirêkan sekinîne? Yanî pirsgirêkên ku gav bi gav dibin sedem ku xelk koçber bibe. Ew pirsgirêka wî biraderî weko weko îqamê taxîra wêna yan ekspayra wêna Bi rastî ev bû nêzîka sê çar manga Wezareta Navxwe nûçe îqama expire bibe rojek ser veherê rojê 20 hezar in. Yanî ewna ne destê me ye. Me ew kêşe gihandiye gelek Berî du mehan camêr dibêje berî du mehan em diçin muraceet dikin mew'id nadin me. Piştî du mehan jî dibêjin gerek hûn xiramê bidin. Ew bi çi ve girêdayiye? Wekû wekû encûmen têne mektebê em tescîla îqamatê wa dikin em bêjin beriya deh roja Xilas bibe, întîha bibe, em ji wan re tescîl dikin. Da roja wêna ji wan re çêbibe. Kêşe dimênê li ku derê, ew kêşa wana li mabû cihê formata. Ew formata wa nû nekir ji wan re, formê texîr kir, heta forme nû nebe îqame jî nû nabe. Yanî mumkin e rojek du roj neqeba wê û îqamê de be, forme nû nebûye îqame jî nû nabe. Fa ew bû kêşe û formata ew tehemuliya mesûliyê nekir, Ku wa perê zêde bidê, mecbûr bû ewî penaberî perê xwe de, hineka 60 hezar de, hineka 100 hezar de, hineka 200 hezar de, ew jî kêşek e bi rastî. Em dixwazin em ji vê derê deng dibakin û Wezareta Navxwe karibê ve îqamatê ha jî wekû formata bûne du sal, îqame jî bibê du sal yan ew xeramet rabe bi rastî barekî giran e. Ew du cara diçê diçê na Hewlêrê û çê Mektebê asayîşê wana heta muraceat dike, yanî bi xisaret û bi te'b mandû dibe bi rastî. Hûn hewl didin qet kar ji xelkê re bibînin kar? Ev îmkan hene? Bi Xwedê ew ew tişt destê me de nîne lê çi kesê agadarî me dike nûva kar heye em jî di neşirên ser sifha me ya fermî heye û em reqemê telîfona dideynin yanî çi kesê dixwaze em arîkariya wana bi şixul dikin ku şixul agadarî me dikin wekû îdara encûmen agadar dikin em jî xelkê xwe agadar dikin. Bi rastî firse kêm in yanî kêşeyên li ser Kurdistanê hatî nav wa û hikûmetê Iraq çi kêşeya derdixê firse bi rastî li herêma Kurdistanê jî kêm bûne ji wa bi xwe re kêm bûne fe çawa penaber yanî cibarî wê kêm bibin yanî ew jî bi rastî mişkile ye yanî nav kam jî ew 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 tiştê ku têne xwestin Allahu Ekber wekû ji UN û wa têne xwestin nakin yanî ev zarokê îro tu va dibînê emrê wa 11 12 sal Sefê pêncê ne li vir çêbûye. Zenbî wî çi ye? Derê kampê nedîtiye, hedîqek nedîtiye, mel'ebek nedîtiye. Hîç evna nînin li vê derê. Yanî mel'ebeke me va li vê derê ye. Ev sê sala sala çarê ye têk çûye. Ez bi bi arîkariya we dixwazim dengê xwe bigihênim dezgehek werê xêrxwaz bê, muesese bê, munezemek bê werê ji war çêkê deva mendala va zaroka şarê Iraqê Herê cihê wa bê cihê leyîstokê. Min Ji ber cihê heq heq le'b heye ji zarokê re. Min zarok didîtin digor ji me re mel'ebê çêkir. Mel'eb. Nîne kake Dilbixwîn. Ev sê çar sal e têk çûye. Zarok ji xwe sal bi sal zêde dibin ez dibînim. Zarok ku karek yanî tiştek tune be pê re mijûl bibin bi rastî. Ew ê ne li şari'ê bi rastî xirab e. Problem e. Belê. Kesekî din niyet kiriye here Alma Ewropa. Niyet kirî here Ewropa. Dixwazî here Ewropa? Kesê ku niyet kirî bibûrne rûne ez ê ew bikim. Kesê niyet kirî here Ewropa, niyeta wî heye here Ewropa. Were ev xortê delal were tîn gencî. Çend salî? Were. Baş xalo. Çend salî? Wallah emrêm 18 ye. 18 salî? A 18 salî min. Wallah. Erê Xwedê. Tu ji ku derê? Ez ji Qamişlo me. Bravo. Ji ku dere Qamişlo? Meyselûn. Meyselûn e? A. Cîhatê ya ne? Dixwazî herê Ewropa çi? Wala dixwazim Ewropa min meîşetek xweş bibînim. Çima li vir meîşet ne xweş e? Wala vê derê germ e û pere nînin. Ama ne xweş heta bê bes. Ev der jî elhemdulillah. Na wala naxwînim. Çima şixul? Çi dişixulî? Arê wala dişixulim. Mîkanîkê siyara me. Mîkanîkê? A. Baş e, sinaetek dest te de ye. Arê wala sinaet. Ma re wê de yani sinaetiya me baş e. Aha. Erê Xwedê. Tu tê çawa herî? Tu arê bê çi bê birga tarî bê. Ma tu nikarî hema bifirî herî. Qaçaxcî lazim in. Qaçaxcî jî xeter in te vê bavêjin ciyekî nizanî. Wala dixwazim teyarê an ji xwe re teyarê. Mala te li vir e? A mala min kapal da şiran. Bavê te hemû li vê derê ne? A bavê min malî min hemû li vê derê elhamdulillah. Belê. Baş e. Ez bêhtir dixwazim merheba serçavê min. Ev çi ye xwişka min? Xwedê ez ji bo qeîda xwe ez ewilî spasiya we dikim, qenata wê Rodaw dikim. Hûn bi xêrê hatin û ji bo mêvanên te jî hûn bi xêrê hatine. Yazdê meha pênca mewidê me û forma me bû. Hela esas me forma xwe derxistibana. Em çûn cê îdarê û me got ka ji bo formê te yî bîtaqakê din mero heta mero tê cê îqama. Got wele hûn şeş hebin çênabê di qaîde ji we re bin. Qaîdê me ji 2013 dim hatin vê dekê, hatin Kurdistanê. Yanî çê dibe piştî 11 sala em li vir de ne û zarokê min hemû mezin in. Ev sefa niha ye. Zarok çêbûn hûn zêde bûn qaîdakê din hûn dixwazin. Na na qaîdê me ne piştî 11 sala ana hatin ji me dibe kamê qaîdê we ji we bistêne. Çend qaîdê we hene? Di do ne. Ê hûn şeş kes in. Em şeş kes in e. Ev na taliba sefa nihay bûy a deha û ev bekelorya ye. Û du xurfên me biçûçik in. Yanî xwezka tu bê ana bisewirênê. Yanî hûn di du qaîdan de ne dibêjin ji qaîdak ji we re bes e. E, qaîda me çilo ye, xurfak jê biçûçik e, çar mitro ye û a jî pênc mitro ye û a me binî jî munezemê ji me re lê kiriye li gor wed'ê me û çika me. Ew jî şeş mitro ye. Yanî ana tu lê binerî. Ev qaîde Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî çêdike Xalid. Temam baş dest xweş. Erê ez dixwazim yanî te helkê ji me bî rabû em çûn cihê forma ji me dîs muqabele va danîn meha hefta. Heta em qaîdê neselîmin wan forma me dernaxin. Ma çêdibê wilo yanî. Yanî divê em qaîdê biselmên em mala xwe biselmên wana heta qaîdê bidin me. Formê bidin me. Û gelek di kampê de hene pênc heb in. Yanî gelek hene şeş hebin yanî beş me tenê lo gotine. Divê qanûn ser hemûka bitebiqê. Di do ji war derdikevin ji ber ku bi îtîbar mezin in zarokê wan. Her qanûnî yan her çend kes di qaîdakê de ne? Her qanûnî ye? Çend kes? Lazim heft bê û şeş bê. Îca bi îtîbar yanî em dixwazin ji bo forma xwe me derkevê. Baş baş. Dela saet xweş spasiya te dikim. Te here bî serçavê min. Kî bû te kê kê li vê derê were were were. Mamoste, tu dixwazî herî ku derê? Dixwazî herî Ewropa? Mane tişta dilê mo dixwazin Na na çi? Tu dixwazî herî Ewropa? Dixwazî koçber bibî? Xwedê ne bi dilê min e ez mecbûr im. Ez tenê dixwazim bizanim. Tu her roj dibîsî dibînî ku xelk di avê de dixeniqe ne? Tu her roj dibînî ku qaçaxcî sextekarî dikin. Tu van tiştana zanî? Her roj di exbarê hefta dibêjin tu dibînîn. Baş e. Tevî vê yekê tu dixwazî biçî? Tevî vê yekê ew nisbat dibêje meselen alem bi sedê hezara çi salan e ne? Em bêjin meselen penaberê Sûrî îhtîmala her sal dike 10,000 çin Ewropa. Yê Kurdê Rojava. Ji wa de wa ji wa de hezara 50 dimirin, 60 dimirin, 9000 digihîn. Ne? Xeter e ema 50 60 kêm e. Kes muxaterê naxwaze bi heyata xwe bike. Te zanî heyat şirîn e. Ne? Bes Li dora xwe dinêre ez yek jê me ez hatim ev teqrîben ez ji 2012 val vê derê me. Ev bî çend sal? Ev bî 11 sal ne. Ew kesê ez destpêk hatîm vê derê min hevaltî dayî wa wa hevaltî dayî min kes dora min nema. Hemû çûn. Hemî çûn. Kesê gundê min, kesê bajarê min, kesê min li vê derê nîne hevalê min. Tamam? Te'del nefsiya te dibin nefsî. Mesela nefsî ye ji berî madî, ji berî hemî tiştî. Te zanî? Yani îro Gelek hevalên vê kempê hebûn, kes nema. Xwezî biçî ku? Almanya. Ji ber çima ez ne li Almanya dixwazim. Malê min li wê derê ne. Ser çavê min. Kek Dilbixwîn. Tu çawa yî? Ez baş im Dilbixwîn. Ser çavê min. Tu baş î. Deqakê deqakê ka ez vî tu neçe. Min hilbijartina min ji Almanya re ne ji ber xweşiya Almanya ji ber filanê ji ber no Wellahî kesûkarê min li wê derê ne. Xelas xelas kim deqakê. Wextê ez Almanya dibijêrim mana Ewropa mezin e gelek dewlet e. Bes wextê ez dibêjim Almanya. Mesela kes û karê min li wê derê ez wextê herim wê derê mesela ez wa insana bînim gava bêhna min teng be ez ji xwe re bixwazim derkevim ez herim cem wa kesa ez zanim zehmet e jî li wê derê ji ber dikî re diştexile bi heyata xwe û jiyana xwe ve meşgûl e. Ma ne wisa niye. Tu li Almanyayê tu ji min çêtir zanî. Te kes dîtê biçî te bibe yan jî. Erê. Wallah. Gelek bîne heval. Çi qas pere? Na na. Qaçaxcî te dîtine? Şikil min nedîtine. Na yanî tu bara dî. Erê erê. Çi qas pere wê ji te bistîne? Xwedê me niho me gotiye Rûsya. Rûsya. Belarûsya. Ewlî tu herê Rûsya tu neherê Belarûsya. Rûsya jî ve gotî me ne riya qaçaxî heme bêje ya nesîb e. Tu çi Tirka re here tu çi Belarûsya re here tu çi Rûsya re ya nesîb e. Xeterê nede ber çavê xwe. Navê te bi xêr? Navê min Warşîn e. Warşîn, xeterê nede ber çavê xwe. Tu xortekî delal î. Heta te 100% garantî nekir. Ji mal dernekeve. Ez min gotiye. Dolarekî xwe jî nede, dolarek. Ez dolar nadim te zanî. Min ho mesela vîza Rosya teqdîm kiriye ez vî me ev du heyv ez hîviyê. Heta bê vêca wextê em çûn ka Xwedê çawa çêkir. Nasîb e. Ji ku derê yî? Ez Dêrikê me. Dêrikê serçavê kerem. Deqakê niha werin vê derê werin vê derê bisekin. Were vê derê were vê. Ka bêje kerem ke hema hema cîda dest pê bike mişkila te çi cîda dest pê bike. Kek dilbixwîn ê min yanî kes nikanî kes yardimî min re nake ne misaedet ne meaş ne tiştek zarên birçîn li mal wellahel ezîm yanî ewa dar şikranê gişkî pirs ke kes yardimî min re nake tiştek tune wer malê min sekin yanî ez orta ez Ji Efrînê ne? Ez ji Efrînê me ez ewê kûr lix min de teqiye te ez berê derxistim serbest ewê lix min de teqiye ez im ev zarê min biçûçik in ey mezin heft salî ye. Xanimê min cem min e yan tiştek tune. Yo ên alîkariya wan kes kes kesek alîkariya wan Kesek alîkarî min nake ne yek. Tiştek tune. Ê hûn naçin cem wan. Ez diçim ez derim têm dibêm meaş me hevî. Niha îqamê min heke îqama derxim yek milyon dînar ji min dixwazin tune. Ji ber bi ser ketiye. Na ne ser na dibêjin her yekî ji Efrîn ji Sûriyê were sebî îqama yek milyon dînar min û xanimê min vira. İqama te, te resmî hatî? Ez resmî hatim ez qêpira erê. Na ne ne sêmal kar Ez sêmal kar hatim erê. Navî te çi ye? Were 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 were. Were vê derê kamîra. Kamîrê binêre. Navî te çi ye? Nurcan. Nurcan çend salî Nurcan? Nizam. Emir dirêj be. Sê zarokê we hene. Hûn ji ku dere Efrînê ne? Ez ji Gemrûkê. Cindrêsê ew Gemrûkê Efrîn. Ez Cindrêsê ew jî ji Gemrûkê ye. Ê wela munezema dengê we dibîsin. Em nizanin. Em ê em ê ez ê em ê xusûsî li ser kar bikin ku alîkariya we bikin. Tamam bro. Wela. Xwedê ji te razî be. Ser çavê min. Keşkeke xweşike emir dirêj bin. Kesek ma biaxife. Zemanê min zêde kerem ke. Ser çavê min. Al vê de vê derê kamî. Em ê ser ser mu'temer biştexlim çê diba? Ser mu'temer zê biştexlim mu'temerê min. Na walla mewdu'a me tişekî din e. Mijara me ama te nabî dibêj. Mijara me Mijara me mijara we ye. Mişkila me mişkila we ye. Mişkila me mişkila me çi ye? Mişkila me ew e ku xelk çima diçin Ewropa. Walla mişkila ku diçin Ewropa xelat ê ez bînim xelat. A berî xwe bide vê kamîrê. Ez mişk ez mişkila ku dirin Ewropa dibîşin mişkila mişkila xelat e. Li vir wextê ku kev ev karê ku li Ewropa bikin li vir bikin wê bieyşin. Lê em hêvî dikin. Xelk çima diçe? Xelk diçin wellahî bi Xwedê hin kes gelek gelek jê ji bitirî dirin. Şixulê ku li vir bikin wê li vir bikin wê bieyşin. Mere welatê xwe nedi bi pera. Welatê xwe mero nedi bi pera. Ev yek. Ya di dua te kesê ku berê xwe dide Ewropa yekî ku yekî ku mişlûl bi, yekî ku nexweş bi, yekî ku nikar bi karkî bikin li wir alîkarî bikin mafî me. Ema yekî wek min û zarokê min deve gerek li vir karê xwe li vir bikin û min çavê xwe bera welatê xwe din û hêvî dikin ji wan ku li welatê xwe vegerin. Em li ser erda welatê xwe bieyşin. Em li welatê xwe dikar bikin ku em fêdakê bikin. Û em hêvî dikin ji miletê miletê Kurd kesik der nerê Ewropa em dibînin bi roja hezara difetisin, deh heb difetisin, neh jê Kurd in, yek jê xerîb e. Feîzen çima em ê vîr vî karî li vir nekin em ê berê xwe bidin Ewropa. Baş. Mala te ava kerem ke. Were siya mesela partî û mu'temer û siyaset em bira bimîne careke. Bira bimîne careke din. Ez ê ya îqama jî bêjim. Mesela îqama jî îqama ev xerameta îqama gerek piçkî musaade bikin alem feqîr in alem çî alem hinik jê ne sûcê wan jî. Tevê em kir di bi sûcê wa xerameta wa pir e gelek e yanî vir penaber in yanî gerek musaade bibe em hêvî dikin ji hikûmeta îqlîm ku vê vê alîkariyê mer bike û ji Rûdaw jî em memnûn in ku bikînin destê wa bikînin ev spasiya te. Çavê min tu here bî. Tu hatî vêr çi ye? Were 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 were. Were vê were cem min. Navê te çi ye? Bilind. Çi ye? Bilind. Bilind e. Bilindekî me jî heye. Ha binêre. Fot ewê fotografan digire navê wî jî Bilind e. Bilind bî her demê bilind bî. Çend salî? Were ab çend? Neh salî. Neh salî diçî medresê, dibistanê. Sefê çendanî? Sefê siyama. Emir dirêj bî. Emir dirêj bî. Baş. Kesek ma. Ez dixwazim were vê derê. Deqakê deqakê biçe biçe cihê xwe. Mişkila me were kerem ke. Mişkil ke were were tu were tu were. Were were were. Cîde ji ber ku zemanê min nema. Bi rastî zemanê min nema. Ema pênc deqe pir in pênc çend deqê min mane saman. Sê deqe mane. Nebêjin. Dîrek têkeve, dîrek, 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 dîrek. Spasiya we gelekî spasiya qenata Rûdaw dikim. Mamoste mewduê mueqîna li kampê. Were vê derê. Yani min dixwest min dixwest nerê yûn borabaya. Nûnerê UN ne bi terefê neqlê. Erê nûnerê UN ne mewcûd e. Me dê pirsên jê kiribana. Min hevpeyvîneke dirêj bi mesûlê yekem ê UN re çêkiriye li Iraqê van rojan em ê belav bikin. Mamoste heta dermanê mueqîna ev sê meh nima tê kampê. Ev jêr senterek jêr xesandin e. Ev senter bihayê UN lexwe kir ji bo 500 dolarî mehê. Ana ji merd wê girêdin. Ana ji merd wê girêdin. Ev pêwest senterek jêr lazim e 8 saet. Teqrîrî nê, pijîşkî hene, textorî hene, merkezê wî heye. Merkezek nehatî heta derman nematî ev sê me. Nobatê sara tênê dermanê esaba li elemê avêtî dermanê esaba li Hewlêrê heye li vir tune. Bes mucered wê Emîl kî çêkin neqeba munezemê Hewlêrê tilladin. Ana zî vî girê dimana. Ana hela dawê min girê din. Bibe textor. UN UN vê deke nûnerê UN tê vê deke em wî nabîn. Ya pêş de mamoste ez çilo mar UN ez çilo harim UN na serete. Misteqbal nakin pêşwaziyên min nakin bi her kampê. Kampê nûnerê UN li vir tune nemay nemay. Tê jî yê tişkî nake yani. İdara kampê vê şêm jê tune. Muaqîn kenu ne listana xweşa den. Yani UN listana xweşa muaqîn ne tê deyî. Muaq mirî kenu mirî yani. Em nema karin mamoste. Gelek 300 300 muaq kampê. Ka bes vê çi UN re kir. Heta heta paşê nadin. Spas zor spas mamoste. Mala te ava bisekin temam. Baş e baş. Ser çavê min tu bi xêr hatî tu çawa yî? Tu baş î? Diçî? Çend salî birêre ev ev? Çend salî bûyî tu? Ez 83 sal. 83 ez bêjim em hem emer dirêj bî hem siheta te baş bî. Kerem ke ser çavan. Tiştekî zêde bêjin heye zêde zêde yanî tiştê ji tişt were vir. Were vir. Baş. Kêm maye. Ka rê bidin were. Ne xakê de xakê were. Ji bo ji bo ji bo îdaa ronahî were ser te. Bi dîrek mubaşer bikeve meselê. Destpêkê bi xêrhatina qenata Roda û li kampa Darşikranê dikin. Kak Dilbixwîn tu dibê Ewropa ev zarokê me yanî ne melebek e ne hedîqek e. Hemû nav coga de ne seyare şara teng in. Yanî çima melebekê yan hedîqekê ava nakin ev zarok wê çika mecal çilo Ewropa fikirin. Yanî bi destpêka bazdanê ev tişt heye. Camêr behsa behsa avakirina hedîqê û. Xwezî bê me derxe Almanya. Belê? Me derxe Almanya wa der. Ez çawa te derxim Almanya ez? Ez ê çima te derxim Almanya? Medrese avîdî xwendiv nîne. Çawa tu naçî medresê? Çima naçî medresê? Nizan nîne. Ê min ha zarokekî hevalê te dît navê wî bilind bû ku diçe medresê. Here medresê. Medrese heye li vir? Medrese heye here fêrî soranî jî bibe. Hûn dibêjin medresê medresê kurdî çima fêm nakî? Fêm bike binêre. Tê xortekî zîrekî hêjayî delalî. Soranî tê zû fêr bibît. Mehekê de tê fîrê soranî bibî. Kurdî ye. Kesek ma baş. Kek Ebû Sabir bêje te te pênc şeş deqê me mane sabah çend deqe mane? Şeş deqê me mane Ebû Sabir. Ez dixwazim van şeş deqan bidim we. Biborîne biborîne. Kerem. Be em deng nekir. Em te çava Aram Hüseyin. Silavê li we didim. Deng nekir te çi Min xwest bêjim du deqê mane, di van du deqan de dixwazî çi bêjî? Ez ez bi hêvî me ev panaberê me aramî û seqamgîrî li welatê me çêbibe û tev de vegerine wir û daxwaz dikim ji hikûmeta Herêma Kurdistanê UNHCR Alîkariya va panabere bike û vê xerameta li ser wana nedeynin. Ji ber ne ne di hedê wa de ye. Wê sozê deynin û ew diaxirin û tarîkê xerameta ji xelkê me distênin. Em vêna bi eyn îtîbar werê girtin. Ji ber panaber in. Panaber ti dehatê wan nîne û werin xeramata bidin. Em bi hîvî me Ew werê rawestandin weke carê berê bê bê ey xeramat. Ez jî bi hêvî me ku hûn li ser vê meselê kar bikin bi rastî. Ji ber ku hûn aliyên siyasî ne, hûn xwe rêberên gel dibînin. Yanî yekî rêbertiya xelkê kir gerek e wî barî rake ser milê xwe. Ev jî ji we tê xwestin. Kek Beşar min tu anî nava koçberan, tu li Hesekê dimînî. Bi rastî çima me taybet xwest tu werî ji bo ku tu bizanibî xelkê me li derveyî Rojavayê Kurdistanê ji rewşa wan çi ye. Hûn ê çi bikin ji bo wan? Baş. Hûn ji ber ku hûn nêzîkî hikûmetê ne ez vê ji te re bêjim. Ne? Ebû Sebir gotê. Hûn nêzîkî Serok Barzanî ne. Hûn nêzîkî vir in yanî. Hûn tesîra gotina we bêhtir çêdibe. Ne Ebû Sebir? Belê. Ji Yani ev, bixwestin ji kere ev gotin. mesuliyeta we zêdetir e û barê we girantir dike. Wala berî ez ez berî bersivê bidim a cenabê te ez ê bersiva Ebû Sabir bidim bi du gotina. Bi du gotina ez ê ji Ebû Sabir cem me ana tewecih piştî kongrê me. Tewecih nêzîk em rûniştin mekteba siyasî em rûniştin teweciha me em ê iqtîrah bikin ser encûmenê meclisê du tiştê esasî yek jê têkilî danûstendin bi etrafê siyasî tevdî rê bê istisna ê kurdî ê kurdî ji dervî encûmenê yek du dê ji bona muaredê jî opozisyonê Ew jî ne tenê em bibîn cem îtîlafê, em fitah bikin ser etrafê muaredê wekî din. Him ji bo krîza Sûrî û him ji bo çareserkirina mesel pirsgirêkan me ge em karibin yek helwestiyek rêzî. Bi nisbetî a hikûmetê min got hikûmeta herêmê vê derê min got û em ê car carek din em li vir in heta îngekê em vê derê ne em ê carek din jî ji wan re bêjin guhdana van penabera Demanek ji me rê gi dernekevin ji dervê. Ew ê derketin û çûn. Ew ê êşiyan. Ev ê hane eleqel. Gotina min jî dawî ji we re yî. Ji cenabê te re yî. Ji Rodaw re yî. Bi rastî ev kar ê. Ev şixul ê. Hûn meydaniyên xelkê dibînin saeta we se carî xweş. Bi rastî xelk çavê xelkê li we yî. Li Rodawê yî. Heta li cenabê te yî. Spas ji we re. Mala te ava zor zor spas. Bi rastî kak Beşar em bi xwe ez her demê hewl didin ku em bikevin nava xelkê. Ku em derdê xelkê bêjin. Ez ji wan re her demê dibêjim çi dilê we de heye bêjin yani. Baş ev gelkî baş. Yani bê tirs bi cesaret bêjin ji ber ku ji bo ku hikûmet li we guhdarî bike. Yani ji bo ku Parlamena Kurdistanê li we guhdarî bike, ji bo ku berpirsên vê derê UN in bizanibin ku derdê xelkê çi ye ji ber ku berpirsên UN Wî camêrî got nayên vê derê. Kek Xalid mesela bi rastî mesela ev qaîde çi ne çawa çareser dibe? Qaîde em hewl didin niha bi dezgeha xêrxwazî re û bi UN re berê ewna şeş û banî de yê endamê wana endamê malê yanî usra wana şeş û banî de ba di qaîde didane wan. Niha beşekî mihvan jî heye. Beşek mihvan heye ew çar sal e, pênc sal e li vê derê ne di nav xelkê xwe de ne bê qaîde ne. Yanî ew jî dixwazin ku ew qaîda kêm du qaîde kêm tê de bin dixwazin yekê wergirin de bidine vayê dî mayê çi qaîda bikin. Nikarin çi çi teserufê bi wa bikin. Nikarine bibine ti dever ne û nebînin. Her wê bidine yeke dî. Qaîde li vir hene. Qaîdî vala hene. Qaîde çê dibin û Tê ji xelkekî dî re hinekî dî zewaceke nû çêdibe, eweke nû çêdibe, mal mezin dibe. Tiştekî din min xwest bizanibim. Xelkek heye ku ji dervayî kampan bixwaze were nava kampan? Xelkek heye, a zor heye dixwazin werin nav kampê. Lê xelkek heye di nav kampê de zêdeyî sed malî li cem dayik û bavê xwe ye, daweta xwe li vê dê kiriye. Zarokî li vir çêbûne, lê forma îna ya Hewlêrê bû. Ew qaîde jê re dernakeve. Çiqas kes li vê kampê dimînin teqrîben? Teqrîben sê 12000 heta 13000 nefer e. Gelek. 2500 mal e teqrîben. 2500 mal nêzîkî 13000 kes li vir Kes e belê a. Gelek e. Belê. Belê. Wekî din gotinek Walla wallahî derhêner Saman dibêje dawî. Çi? Dixwaze çi bêje? Were were were. Were dixwazî çi bêjî? Min got bavê berezanî çavê bavê min kûr e te ji me re saedê nake em li der şikranîn. Bavê te niha hat çavê wî nebê. Ji Efrînê te? Navê te çi ye? Nûr. Nûrcan. Nûrcan, emir dirêj bî Nûr. Ne xelas bû, xelas bû. Bawer dikin xelas bû. Were kar. Dawî dawî. Bîra çi ye? Gotina te çi bû? Kerem ke bêje. Serçavê. Xêratina ve qina rûda û kek dilbixwîn. Kek dilbixwîn 11 zarê min hene. 11 zarê te hene? 11 zar. Gêjî çûçikin. Î minî tewrî mezin emrî xwe 18 sal e. Yani meîşetê min li vir nabe. Ku hûn kanin alîkarî min re bikin min derxin awir. Ji ku derê? Ez ji Kobanê. Kobanê, serçavê min. Çavê te ser. Emrê zarên te dirêj bin. Tu çend sal li vir î? Walla Kobanê werga xerab bû ez hatime. Ji Ehdasa ye Kobanê. Di Ehdasa Kobanê. Baş. Baş. Malê te kevin. Navê te çi ye? Berfîn. Berfîn e. Xweşik e. Ev jî keça te ye? Emir dirêj bin. Belê. Temaşevanên hêja berî xatir bixwazim spas ji bo dezgeha xêrxwazî ya Barzanî ku alîkariya vî xelkî dike û û bi me re jî dibe alîkar bi rastî mala we ava we temaşe kir û em ê her pirsgirêka koçberan bêguman berdewam bikin û heta programeke din û dîbeyteke din her di xweşiyê de bin û xatirê we.